دەما خۆش بە گوهدار و بینەرێن رادیۆیە بویر FM. ئیرۆ سەرپێهاتیامە بە ناوێ شەهرەزابوون یعنی فەراست. جارێکێ زلامێک هەبوو سێ کوڕێن وی هەبوون. ئەف زلامژی دەوڵەمەند بوو. ڕۆژێکێ بانگ کرد هەر سێ کوڕێن خوێ و گۆتوان کوڕێ من هون ئێدی مێرن. نەبخەیدە لەسەر ساغیا خوێ ئەزێ وەسیەتێ خوێ لوە بکە. هەر سێ کوڕێن وی گۆتن کەرەمکە یابوو. زلام گۆت کوڕێ من بالگه ji birayê we yê mezin re, li hêv ji birayê we yê navîn re û doşek ji birayê we yê biçûk re. Lê dema ez herim alimek dostê min heye, zehf alim e û li filan bajarî ye û hûn ê her sê herin cem ew ê van tişta ji we re bêje û her yek çi jê re bikeve wê bibe. Gotin belê baş e. Demek borî bavê wan Emir da guhdar û bîneran û mir. Piştî sersaxiya wan bi dawî bû her sê bira bi hev re birê ketin û berê xwedan wî alimê got bavê wan tewsiye kiribû. Di rê de birayekî got va devehek winda bûye. Birayê dî got ew deveh bi çavekî ye. Birayê dî got barê wê devehê aliyek mewîj e û aliyek xurme ye. Van birayan rêya xwe domandin. Di rê de liqayî zilamekî hatin. Zilam ji wan pirsî we ti devehên windabûyî nedîtine? Birakî got min devehek windabûyî dît. Yê dî got bi çavekî bû. Birayê dî got barê wê devehê aliyek mewîj bû û aliyek xurme bû. Xwediyê devehê got naxwe we deveha min biriye. Gotin na me deveha te nebiriye. Xwediyê devehê got ma hûn nayên şerîetê? Gotin belê. Rabûn tev de çûn cem me lê şerîetê. Xwediyê devehê got seyda min pirsa deveha xwe ji van kir, yekî got min ew deveha windabûyî dîtiye. Yekî got bi çavekî ye. Yê dî got barê wê milek mewîj e û milek xurme ye. Bi rastî jî deveha min wilo ye. Madem ev qas tiştê deveha min dizanin, naxwe wan biriye. û divê deveha min bînin. Seyda rabû ji yê ewil pirsî te çawa zanî ku deveh winda bûye? Got seyda heçî devehe dema xwediyê wê li cem be, deveh bi dora xwediyê xwe de dizîvire. Ji ber wilo min zanîbû ev deveh winda bûye. Seyda ji yê dî pirsî te çawa zanîbû ku deveh bi çavekî ye? Got seyda min nerî di rê de çêre ji milekî rê ye. Hatibû xwarin. Eger deveh bi her du çavan ba, çêre ji her du milên rê ve. Yê bihata xwarin. Ji ber vê qasê min zanîbû deveh bi çavekî ye. Seyda ji birayê sisiyan pirsî te çawa zanîbû barê devehê milek mewîj e û milek xurme ye? Got seyda min li devehê nerî milek wê
مێش خۆتاڤێژنێ و لێ کۆم بوونە و ملێدی عەفنک خویایە چمکی دخورمێدە تڕشیتی هەیە لەوما عەفنک دبە و مەویژی شێرینە لەوما مێش خۆداڤێژنێ. سەیدا فکری و گوت خۆدیێ دەڤەهێ bi şeriat ji te re nakeve. Her sê bira birê ketin û çûn qesta wî bajarî kirin û çûn mala wî alimê got bavê wan tewsiye kirî û gotî herin cem wî alimî. Dema gihiştin mala wî alimî xwe bi wî alimî dane naskirin û mirina bavê xwe pê dane zanîn û hatina wan ya cem mellê jî li ser tewsiya bavê wan e. Em hatine şerîateke me her sê bira heye gotû bikî. Mele got deka rûnin xwarina xwe bixwin û bêhna xwe vekin çi lazim be wê were kirin. Melê lez û bez xwarin pêk anî û danî ber wan û melle çû bi wan re nexwar. Her sê bira dest bi xwarina xwe kirin. Yekî parîk nan kire devê xwe û cût û got ev nanê hanê jinka di nimêjiya xwe de çêkiriye. Birayê dî got ev goşt yê sahan e. Yê dî got xwediyê nan got melaye ew jî bêjî ye. Mele nelcem wan e lê deng dirê. Mele pêşî çû ban pîreka xwe kir û got kê ev nan çêkiriye? Pîreka wî got ya xadim çêkiriye. Mele got ka her jê bipirse ma dibê nimêjiyê de ye yan na? Pîrek çû pirsî dît rast e. Mele çû ji qesab pirsî te ev goşt ji ku derê anîye? Qesab got ev berxê me ye bes dayika vî berxî li ber sehekî hatiye beran. Mele çû ji dayika xwe pirsî rast bêje ez ji kê me? Ez ji mêvanekî me yan na? Ez ê te bikujim got û rast ji min re nebêj. Dayikê got kurê min bavê te dewlemend bû û zarokê me çê nedibûn. Em çûn cem gelek textoran çare tune bû û ji bavê te bû. Min got bila malê me ji ti kesî re nere. Rojekê mêvanek hate cem me min xwenêzîkî wî kir û tevlî min bû û tij zilamê mêvan çêbû. Mele ji diya xwe re got te ji ti kesî re negotiye? Got na min ji ti kesî re negotiye. Mele vegeriya cem mêvanan û ji yê yekem pirsî te çawa zanîbû ev nan yekê dibê nimêjiyê de çêkiriye? Got dema min cût nehat cûtin. Ji yê din pirsî te çawa zanîbû ew goşt yê seha ye? Got goştê pez duhun xwe didi ser goşt û yê seh duhun xwe didi navbera goşt û hestiya. Mele ji yê din pirsî te çawa zanîbû ez bêjî me? Got ji adetê malbatan bi mêvanê xwe re dixwin. Eger tu ne wiloba tê bi me re bixwara. Mele ma heyirî û got ev çi qasî zanin e? Mele ji nû ve got deka derdê xwe bêjin. Her sê kuran wasiyeta bavê xwe jê re gotin.
ملقوت بالجه بري حاضرن لحيف خانية دوشك عرض وورزة شريعتا وأفا وغربة جوره بخوينا بهزرة برسف بده أبسر بهاتي جار جاران ديار دكن بچقاس هن كسين ما شارزا وبآقل بون لي مخابن هندك بون برانيا قليما جظلمي وفقيرية غشيم ونزام بون ما قوتوا هونجي بلاف بكن هرهبن وهرد القشبن شفا وخوش درباس به بفي ام جيهان داويا في سربيهاتيه ام سباسيا قهدارو بيناران دكن وسباسيا هفكاري خوا سر كنترولي وشانا زندي دكن وحتى خلقا كدن وسربيهاتيه كدن هم بمينن خير وخشيدا وبخاطري وه